Welatiyên Kurd li bajarê Hesekê yên xaniyê xwe difiroşin û koçber dibin, koçberiya wan bi çar renga peyda dibe, yek jê koçberiya navxweyî li herêma Rojavayê Kurdistanê, yên bar dikin bajarên aram wek Amûdê yan Qamişlo yan Dirbêsiyê, lê kêmtirîn bar dikin bajarên dûr ji wan wek bajarê Dêrikê û rengê din barkirina Başûrî Kurdistanê û rengê siyemîn bar dikin welatê Tirkiyê, lê rengê barkirina herî metirsîn yên go bar dikin welatên Rojava û pirtirîn welatê Elmanya û ji her çar rengê barkirinê piraniya koçberan xanî û malên xwe firotine û hin ji wan li ber firotinê danîne. Xwedê sêr bê van xortê me go derketinên çûni Kurdistanê, çûni Tirkî ji ber eskera cêşa nîzam, ji ber eskeriya wan reviyanê û hinek jî henê ji feqîrtî reviyanên yanî şixul ceme tune. û ji ber wiro çûnin. Buhabûna pêdiviyên jiyanê û rewşa aborî sedema yekemîn e ji koçberiya miletê Kurd û sedema din leşkeriya neçar ji hêla rêveberiya TEV-DEM'ê. Ji ber ku xelaek fahiş di vir de çêbûye, yanî buhabûnek fahiş e, ji mecbûrî gelek ji wan 98% ji birçîna dihacirin. Dezgehên xêrxwazî kêmtirîn alîkariyê li ser welatiyên bajarê Hesekê belav dikin. Miletê Hesekê û dora Hesekê giş gazina dikin, dibê alîkarî ji kesî re nayê. Dibê tiştek nagê me, dibê em ji mecbûrî ji malê xwe direvin, dibê em ji feqîrî direvin. Li rengekî pêncemîn ji barkirina Kurdan peyda dibe li bajarê Hesekê. Ew jî yên bar dikin ji taxên hevbeş û li taxên Kurdî datînin û bi taybet ev barkirin ji taxa Ezîziyê ye. Ev menatiqê Ezîziyê te fêm kir gelek jê destê ne paqij tê de ne. Akter şî û ana dibê ana ekber hatine ji DAIŞ re li Ezîziyê ye. Lîdaliker emir ev gelek Kurdê me ez yek ji wana me xaniyê xwe Min firot ez hatim Salhiyê. Ez hatim Salhiyê min bi min xeyrî ferq gelek kir. Di nav min û di nav zarokê min de. Yanî berê her zarokê min her diştexilîn digo Kurdî. Te fêm kir lîdar kir emer ez rokê min wek min zarokê xwe parast yanî min got ez derxim çêtir got bi xiyanetê bi xedrê derkê zarokê min xînin. Min zarokê xwe anî vir. Heya ez giyam vê derecê min zarokê xwe layê xwe min derxist derve jî. Alê Ezîziyê xaniyê xwe giş firotinê ereba ereb dikirin. Em ditirsin inu karekî siyasî Wek destê nîzamê tê di hebê û cografya menatiqê menî kurdî cografyayê dixeyirînin. Di her rengê barkirinê de guhertinek demografî çêdibe û miletê kurd li bajarê Hesekê kêm dibin û himberî wê miletê ereb şûna wan dadigirin û ev jî metirsînekê çêdike ku Hesekê ji neqşeya Rojavayê Kurdistanê bar ke. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.